Min got îro ji bo Rojavayê Kurdistanê li Hewlêrê trafîkeke hevdîtinan ya dîrokî heye. Başûrê Kurdistanê soz daye ku ew ê Kurdên Rojava bi tenê nehêle. Roj roja yekîtiya Kurdan e. Li Hewlêrê çi çêdibe? Serok Barzanî, Fermandarê Giştî HSD General Mazlûm Ebdî, Nûnerê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barak dawetî Hewlêrê kirin. Civiyan. Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî di civînê de amade bû. Li aliyê din Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî li gel Serokê Fransa Emmanuel Macron axifî. Pirs pirsa parastina Kurdên Rojavayê Kurdistanê bû. Di vê deqeya ku ez vê bultenê ji we re pêşkêş dikim, Serokê Herêmê Nêçîrvan Barzanî li gel Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mazlûm Ebdî û şanda li gel wî niha di civînê de ne, hîn civîn bi dawî nehatiye. Serok Mesûd Barzanî mîvandariya civîneke girîng dike di navbera balyozê Amerîka yê yanî ji bo Sûrî ev civîn vê ji we re bêjim berî ku derbasî nava nûçeyê bibim weke El Monitor malpera naskirî Amerîkî doh nûçeyek belav kiribû civîna ku îro çêdibe ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ve hatiye amadekirin. Vê weke zanyariyekê ji we re pêşkêş bikim. Civîn girîng e bi rastî. Ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê civîna îro ku çêdibe gelekî girîng e. Bawer dikim encamên girîng wê ji wê civînê derkevin. Balyozê Amerîka ji bo Sûrî di heman demê de balyozê Amerîkayê li Tirkiyê nûnerê Serokê Amerîka Donald Trump e Tom Barak li Hewlêrê ye û li wê derê li vê derê li gel Serokê Herêma Kurdistanê li gel Serok Nêçîrvan Barzanî û li gel yanî berpirsên Kurdistanê li gel Mazlûm Ebdî civiya. Di civînê de fermandarê hêzên Amerîkî li Sûriyê Kolonêl Zakrayş Kork, General Mazlûm Ebdî beşdar bûn û Mihemed Îsmaîl Serokê Encûmena Kurdî ya ENKS'ê ew jî amade bû. Di civînê de Serok Barzanî bi germî pêşwaziya hemû aliyan kir û spas û rêzgirtinên xwe ji bo beşdarbûna wan di civînê de anî ziman. Bi munasebeta pêkanîna aşîtiyê û rêgirtina li ber berdewambûna tund û tijiyê di van şert û mercên taybet de. Niha şer heye ev dîmenên civînê ne temaşevanên hêja hûn dibînin. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên civîna îro ne hûn dibînin di civînê de generalê Amerîkî Serok Barzanî Tom Barak e, berpirsên Amerîkî ne. Li aliyê din General Mazlûm Ebdî ye, Fermandarê Giştî yê HSD'ê, Serokê Her Serokwezîrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî, Serokê ENKS'ê Mihemed Îsmaîl e, Rohilat Efrînî ye, Fermandarê Giştî ya YPJ'ê Îlham Ehmed e, berpirsa pêwendiyên derve li Roj Avayê Kurdistanê. Ev dîmenên ku hûn dibînin, dîmenên îro yên civînê ne, dîmenên gelekî girîng in. Min xwest behsa vê civîna îro ji we re bikim. Bêguman şer li Tebqa heye, şerekî gelekî giran e. Zanyariyên deqe bi deqe ji wê herêmê ji me re tên. Tebqa bajarekî girêdayî parêzgeha Reqa ye. Hêzên Sûrî dibêjin ku ew ketiye destê wan lê hêzên Sûriya Demokratîk HSD jî wê nûçeya hêzên ya jî Artêşa Erebî ya Sûrî red dikin, piştrast nakin, dibêjin li wê derê hêzên HSD rastî êrişên Artêşa Erebî ya Sûrî tên. Ev e civîna îro ku min ji we re behs kir, civîn gelekî girîng e. Hîn encamên wê civînê 100% negihîştine ber destên me. Bigihin em ê yekser ji we re bînin ser ekranên Rûdawê. Piştî ku HSD hêzên xwe ji Dêr Hafir vekişand, çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî bi çekên giran berê xwe dane Tebqa. Li gorî medyaya Sûrî, Artêşa Erebî ya Sûrî balafirgeha Tebqa û hejmarek gund girtine. Ev jî dîmenên tankên Artêşa Erebî ya Sûrî ne. Desteya Operasyonan a Wezareta Berevaniya Sûrê jî ji HSD'ê xwest ku ji Tebqa û ji hemû gundên din ên rojavayê Çemê Feratê derkeve. Dîmenên din hene, dîmenên çekdarên hikûmetê ne. Hûn dibînin di wan dîmenan dibînin. Ev dîmen jî ji derdora Tebqa gihîştine me. Di wan dîmenan de diyar dibe ku ew çekdarên ser bi Artêşa Erebî ya Sûrî ve êrişî bargehên HSDê li wê derê dikin. Artêşa Erebî ya Sûrî çekdarên wê li derdora Tebqa xwe kom dikin. Hêzên xwe tînin ser hev û dixwazin li wê derê bi awayekî dijwar êrişî hêzên Sûriya Demokratîk bikin. HSD jî dibêje wan bi hemû awahî amadekariya xwe kirine li gora rêkeftineke di navbera wan de nedibû artêşa Erebî ya Sûrî bi van êrişan rabe. Ev jî çekdar û hêzên Artêşa Erebî ya Sûrî ne. Ev dîmen dîmenên rojavayê Tabqayê ne. Dibîsin gudarî bikin dîmenên şer in. Niha ye yanî ev dîmen niha gihiştine me. Dîmenê niha bi xwe ne. Ev Mensûra ye. Mensûra gundewarê Reqa ye. Weke ku Artêşa Erebî ya Sûrî dibêje. Jêderên vê vîdeoyê Artêşa Erebî ya Sûrî ne. Heta niha ji aliyekî din ve nehatiye piştrastkirin. Dibêje ew êrişî cihên Hesedê dike. Ev jî Hesedê ne, şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk in, bersiva êrişên artêşa Erebî ya Sûrî didin. Ev jî li derdora bajarê Tabqayê ne. Ev roketên Hesedê ne. Belê, Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand ku hejmarek şervanên wan di nava Dêrhafir û Meskene de ji aliyê çekdarên ser bi Şamê ve hatine dorpêçkirin. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje, di encama xiyaneta hikûmeta Şamê de û binpêkirinên wê ya rêkeftina ku bi çavdêriya navdewletî hatibû îmzekirin, hîn jî komek hejmarek ji şervanên wan li bajarên Dêrhafir û Meskerê dorpêçkirî ne. Tevî ku li gorî rêkeftinê ji bo vekişandina şervanan 48 demjimêr muhlet hatibû dayîn. Hesedê got, hikûmeta Şamê rêkeftin binpê kir û bi tankan êrişî şervanên wan kir. Hêzên Sûriya Demokratîk, hikûmeta Şamê û hêzên navdewletî yên garantor li hemberî ewlekariya jiyana wan şervanan berpirs dibîne. Her wiha xwest ku ew şervan tevî çekên xwe bi selametî ji bo herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bêne derbaskirin. Mafê Sûriye var. Yıkın abi Sûriye. Kongresmanê Amerîkî Lindsey Graham careke din tekez kir, got, Eger êriş biçin ser Kurdan, ew ê hemû tiştî bike ji bo ku careke din ceza li ser Sûriyê bêne sepandin. Endamê Kongresa Amerîka Graham li ser hesabê xwe platforma X nivîsand, Eger hikûmeta nû ya Sûriyê li dijî Kurdan, li dijî Hesedê hêza serbazî bi kar anî, wê li Sûriyê û li herêmê ne aramî çêbibe. Dibêje eger êrişa serbazî pêk hat, çi ji dest min bê ez ê bikim ji bo ku careke din û bi awayekî tundtir ceza li ser Sûriyê bêne ferzkirin.